Şehîd her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neçîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neçîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Dem baş, temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê bi we re bin digel xelekek nû ji bernameya mamosta me yê hêja Keça Kurd di derbarê zimanê Kurdî de. Belê zimanê dayikê ew bingeha me ye, ew çanda me ye ya ku em karibin xwe pê bibînin. Lê mixabin ji ber dibistanê me tune ne, ji ber çanda me em ketin nav welatê em di nav wa de ma çanda we me hilanî, ji ber wilo zimanê me hinekî em pê mijûl nebûn û me guhdana wilo tune bû. Lê mixabin ew mamostê me hêja hebûn ku karibin li ser vê babetê bisekinin bibûrin belê cê rêzgirtinê ew kesê ku guhdana ziman kirin mîna mamosta me hêja keça Kurd ku îro em ê bi hev re bin di bernameya wê ji xeleka wê şeşa di warê derbarê zimanê Kurdî de. Berê temaşevanên hêja ez ê bi mamosta hêja re bim wek alîkar di ku ez karibim namê we tiştin li ba we hebin pirsin hebin ez bêjim ji mamosta re bixwînim ji bo ku karibe bersiva we bide. Belê ana hûn û mamosta me hêja û digel bernameya wê fermo mamosta keça Kurd. Ev dem û hemû demên we bi xêr û xweşî bin. Carên berê min behsa şînatî kir. Ew şînatiyê bacan û îsot û yên lemê wa li erdê petîx bûn, şebeş bûn. Vê carê ez ê behsa giya bikim. Malbata giyê. Giya dema em bêjin giya çi giya bê ku me got giya zayenda nêr e. Giyayek heye di nav avê de şîn dibe. Navê wî bi kurdî giyaxwîn e. Çima gotine giyaxwîn? Ev giya ku mirov bi destê xwe tavêjiyê de da qut bike û wek şifreyekî, wek cûzanekî destê merov dibirê, dibirê û xwîn jê tê. Ji ber wilo navê wî giyayê bûye giyayê lê bûye giya xwîn. Ne giyaka sor mamoste, berê me digot pelso, pelê sor, pelsork, tişkî wilo me jêr digot, ev ne ew giyayê ne, ev başqe yê vêya. Çi we çi digot? Pelê sor me digot, hen pelê sor bes me dixwar, tê bîra min çolê çêdibû, li ber çema çêdibû, ew pong û tûzik. Na na ev nayê xwarin. Eva henê di nav avê de ye bêhtir dikeve aliyê avê de. Ji ber ku xurt e navê bûye giyaxwîn yanî xwînê wexta destê mirov dibirê dibirê û xwîn jê tê ji ber wilo navê kirine giyaxwîn. Wê ca ew jî nêr e zayenda nêr e eva ha xuya kiriye ji ber xurtiya wî ya. Lê hemîn giya ku bi nav bûn navek li wan hate kirin ew giya zayenda mê distênin. Yanî dibêje pûnk, dibêje tûzik, dibêje xerdel, dibêje strîzek, çi giyayê heyî hemî ku navek li wan bûye tûzika gelek nav giyayê ku em diçinin û em wa dixwin û bêguman berê li çola çêdibûn û mirov hîn bû ku wê ced malê xwe de jî biçênê ev giyayê ku têne xwarin ev giyayê ku nav li wa bûne nav li wa bûne hemî çik zayenda wa mê ya. Tenê ku te got giya malbata giyê giya bi xwe nêra zayenda nêr standiya û di nav giya de jî ku giyaxwîn jî nav lê bûye giyake ew jî ji ber ku xurt e dikarê destê mirov bibirê ew jî zayenda wî mê ye e nêr e lê giyayên dî hemî ê ku nav li wa bûne zayenda wan mê ye. Belê mamoste ev lê cê xaka me şîn dihat navana. Wek qamîş, qamîş ew jî negiyayê ne qamîş. Qamîş zanê qamîş çîtik e. Qamîş ne bi zimanê me ye. Peyveke tirkî ye qamîş. Û peyvê wek em dêjin milûxiyê. Milûxiyê ne ji erda me şîn dihat. Milûxiyê bes mêtê ew jî mêtê. Nebû lê dîsa navê navekî giyake û navek lê bûye mê ya. Tu nabêjî milûxiyê min tê bê milûxiya min. Ma newlo. Yani mê ye. Hemî giyayê hemî giyayên hene ê ku navek li wa bûye di zimanê me de zayenda wan mê hatiye. Piştî vê em bêne ser genim. Genim eger şîn e û eger hişk e genim zayenda nêr standiye. Û hemî ew tiştên ku ji genim çêbûne ew jî hemî zayenda nêr standine. Yanî mirovê nivîskar eger bê û vê pirtûka min bixwînê yanî bi hesanî wê bizanê kîjan mê ye û kîjan nêr e. Wê neheyrê tê de ka evaha nêr e yan mê ye. Yanî genim zayenda nêr standiye. Genim ew qirşê sapê genim jî bi xwe nêr e. Ku dibê pûş hişk jî dibê yanî şîn bê yan jî hişk bê zayenda wê nêr e. Ku genim hate hêrtin bû ard zayenda ard nêr e. Ku ard bû nan jî zayenda nan jî nêr e. Û ji genim tu dibînî hûrik çêdibe, ardik çêdibe, ev ê henî ev tiştê ku ji genim çêbûne hemû cik zayenda wan nêr e. Giş li genim vedigerin. Lê xwarin ku hate kelandin meselen savar ji genim e. Genim nêr e. Savar wexta xava nêr e. Lê ku hate kelandin zayenda mê distînê. Belê, belê. Û birinc jî wilo ye. Zanî. Yanî ev xwarinên ha dema ku xav in nêr in. Lê ku hate kelandin mê ne. Wê ce çima? Çima wilo çêbûye? Mamoste Nozdar bi gotina xwe ji bîr neke, mamoste Newzad Derwîş dibêje û garis, garis ew jî kê Garis nêr nêr tê. Garis nêr e. Garis hemû şînatî ev ê tiştê ku hatine çandin ce, garis ev hemû zayenda wa nêr e. Tiştê ji binê erdê derdikevin Ev bizrêk me dixwe binê erdê de wek wek tu dibêjê wana bi erbî jê bin hubûb. Zanê ji malbata genim malbata genim û sa genima Nîske ceya nîsk nîsk bi kom hatiye. Wexta te got libek libek nîsk vê libê dîse mê ye. Lê bi rengê giştî ku me got nîsk dibê mê yanî ew didê zayendeke gelêrî didê zayenda kom didê zanî lê me got ê tiştê ku xavin zayenda nêre wexta dikelê mê ye erê çima divê em vê zanibin Sedema wê çi ye? Ji ber ku savar, savar eger piştî ku genim me hêrt û me kir savar û me kir firaxekê kîsekî di mala xwe de. Em zanin di civaka Kurdî de her û her payîzê savar dikelandin. Savar dikelandin, hişk dikirin û dihêrtin. Ew savar dima heta havîn û havîn jî diçû heta nûka mero careke dî genim kelan be kirba savar ew savar xira nedibû. Malê de dima xira nedibû ziwa bû lê dema ku şîvekê em bikelînin şîvek savar em bikelînin du roj ser de herin piçik dinya germ be xira dibe. Rast. Ev xirabûna ha lawazî didê. Mana wê ne xurt e. Wexta xave xurttir e dimîne, karê bi heyva bimîne tişt bêne wê. Lê wexta hate kelandin ê xira dibe, yanî rojek di dosê xira dibe. Ji ber vê jî ew mê ye. Yanî her wekî me ji destpêkê gotiye û di xelekên borî de jî me got ku nêrînî ji xurtbûnê hatiye. Di hemû tiştî de, di bêhtirê tiştê bi zimanê kurdî navên wa hene hemîçik ji xurtî hatine. Yanî savar, birinc, birinc gava nekelandiye birinc jî nêr e. Mesela birincê şîn, birincê hişk, birincê çiltûk evê han hemû nêr in. Nok jî, nok jî ez bêjim, nok jî mê nêr in bes pişî tê kelandin ew jî. Ne, Nokê kelandî em dibêjin. Ne, nok, nok û nîsk bi komel hatiye, bi kom hatiye. Ev her du bi kom hatine. Lê ku hatine kelandin ji xwe ew her mê ne, ne nêr in. Di nav xwarinên ku di malê de çê dibin, goşt zayenda mê û nêr kelandî bê yan jî xav bê goşt nêr hatiye. Yanî di hemû zimanan de heye ev tişta henî. Goşt nêr jî bê, goşt kelandî bê yan xav bê tim zayenda wê mê hatiye. Em dibê goştê berxa, goştê çêleka. Ew tîpa ê bi dû de be ew nêr tîpa ê nêr didê. Belê ew nêr e ya ya mê a ye tu dibêjê parpara buxçe meselen parpara şîn yan pûnga ber cem yan yanî ev a nêr e ji bo zayenda nêr hatiye û ê ji bo zayenda mê hatiye. Zanî. Belê tu pişta alî şalê xwe ji bîr neke Newzad Derwîş dibêje تحياتي يتحدث الأستاذة عن كتاب لها أعتقد أن مضمون الكتاب يكون حول جنس الأسماء في اللغة الكردية شكرا لها أود الحصول على الكتاب دبê spazim ez pirtûka wê na bigihêje me em nizanin bê ku rûdinê mamoste Newzad Derwîş stav û rêzê me jê re û ji hemû temaşevanan re. Tu zanê pirtûkê xwe me êxistine di ewa min de, pi Facebooka min de ne. Û kurê min Kawa ew wexta yek bixwazê dikarê yanî ji kurê min Kawa bixwazê yan binivîsê rêkê ser malpera min yan yanî bi rengekî ji renga dikarê bixwazê. Wexta xwest kurê min Kawa ji wan re rê dike. Belê te xwezî te pirtûka xwe kirbana elektronî. Divê li Ewropa bê ne li Kurdistanê bê. Mamoste ge pirtûkê te bana elektronî te karîbû çêkirana û derbasî wek yan kî ba karîbû derbasî banayî. Min ha da min ha danîne ser kaxezê. Ê ku bixwaze wê Wê bixwîne. Kitêba kaxez bê bêhtir dimînê wenda nabê lê Rast. mero nizanê komputerekê de min ha kirine Google de jî lê em ne mezmûn e mero nizanê ji çi dibê siba. Belê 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 belê. Ê ku bixwaze karê rê peyda bike û em hazir in ji wan rê kin. Ev me got li ser şînatî me got li ser me got li ser xwarin ev xwarinên di malê de ku weke savar û birinc û genim û ev tiştê henê hemû me got ê xav nêrin wexta ke hate kelandin hingî dibê mê. Em dikarin çê dî bêjin. Em xwe ji bîr bike. Dibêje li Swêsra rûdinê min Newze Derwîş. Dûr em karin danûstandinê bi mamosta me yê keça Kurd re bikin. Swêsra karê. Ewropa Ewropa me rêkirine kitêb ji canê Belê bi rastî mamosta hêja cê kêfxweşiyê yê ev guhdana tey bi ziman. Em gelekî pêwîst ji me re ku em zimanê xwe zanibin. Em navbera nêr û mê em tişt îro yan wek dîrokê ji me re dibêje wek qewaidê kurdî ku îro tu ji me re dibêje tişkî gelekî xweş e bi rastî. Belê wê dû re bimîne dikare rûpela wê bi navê Emîna Umer e. Mamoste Newzad dikare danûstandinê pêr bike û gelekî spas û rêzgirtinê ji we temaşevana gişar digirin û silav û rêzê me ji gişar hene û em gelekî spasiya we dikin ku bi me re berdewam in û tev silava dişînin gelekî bi xêr ji gişar e. Bibûre mamoste min gelekî te birî gelekî te qut kir ez ê bihêlim derfet ji te re be tu bê nafire biştexil û dû re em ê karibin pirsê temaşevana ji bo mamoste jî hinekî di nav mijara xwe de bimîne dernekeve. Belê mamoste fermo. Tedê cara berê jî me behsa hin şînatî kir. Şînatî û giya hemû bi hevdû ve girêdaye. Me got ew şîniyê ku di ser erdê re bela dibê pinê wî, Binê giya weke şebeş. Şebeş dema tê çandin giyayê wê li ser erdê dimînê, bela dibê, bilind nabê. Ew şînatiyê ku giyayê wa li ser erdê ye û bilind nabê, bêguman giya her wext xurt e û nêr e, zayenda nêr distênê. Û dema me gotiye pinek şebeş, ew pin jî her zayenda nêr hatiye. Ew tiştê ku wî pinî ve jî tê hemû cik zayenda nêr standine. Weke şebeş, petîx, xiyar yanî ev tiştên ha Ji ber çi manê? Divê em bizanin sedema wê çi ye. Pin herwa pin nêr e, zayenda pin nêr hatiye. Ji ber ku karê şebeşa hilgirê, karê petîxa hilgirê pê ve çê bibin. Lê şebeş û petîx jî yanî pin hin cara pinê şebeş ziwa jî dibe hişk dibe bes hê di bin erdê de ye ew şebeş xira nabê. Yanî xurt e. Ev tiştê ku. Bi wa pinê ser erdê re çêdibin ew hemî zayenda nêr standina. Lê ên ku bilind dibe ser erdê weke pinê bacana, pinên bacana bilind dibin. Bacanê reş, ê sor, ê sor jî, ê reş jî, ê sor. Evên ku pinê wa bilind dibin ji erdê, ew dibîne zayenda pin nêr e, lê tiştê pê ve çêdibe mê ye. Çimanî gelek cara wexta bacana reş ma pê ve wê çêbê bêya xwarinê wê ku ma pê ve wê ceyê mezin bibe wê pîr bibe wê tişi dendik bibe û zer dibe yanî dimrê. Lê pin dimê. Xirtik jî mezin dibe, xirtik, xirtik ew jî, xirtik û kundir ew jî dibêjim ê erdê ne ne wilo yê ew yan xirtik jî li erdê çê dibin. Xirtik nizanim ji kîjana re dibêjin. Xiyar û Xirtik bênkûsa, bi erebî bênkûsa jî. Erê ew jî li erdê ye. Nêr e, zayenda nêr distînî. Zayenda nêr distînî, belê. Yani ev tişt hemû zayenda nêr standina û me got giyayê dîtir giya jî hemû ku bi nav bûn navekî wa çêbû tenê giyaxwîn mero jê cida bike giyaxwîn ji ber ku xurt e destê mero xwîn dike dibirê ew bi xurtî hatiye zayenda wî giyayî nêre û giya bi giştî giya nêre lê ku navek li giya bû wê ca zayenda mê distînî. Ez karim îro li ser erdê jî biaxivim. Me berî Alî gotina te bira li cîbê mamoste Mihemed Şêxo danî dolme. Erê em zanin dolme ew ew Tirk dibên dolme ez bêjim ne mamoste bes bi Kurdî dikin. Dolma bêhtir bi Tirkî ye. Tirkî belê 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 temaşevanên hêja em ê dûr li pirsa vegerin em dixwazin mamoste me temam bike te got em ê li erdê vegerin te got em ê li erdê vegerin. Ji bo nebûrê pirs hebin ez ê bersiva wan bidim. Pirs hebin belê ez bêjim hevala me Fatma pirsin wê hebû. Belê Fatma Yusuf dibêje silav û rêz pirsa min çi nav hene gonêr û gonêr tê û û her wiha mê tê. Mê jî tê yani dibê çi nav in hevbeş bin yani gura û dibêje mêr jî tê û nêr jî tê. Ah zanê çi heye. Erd. Erd li hin cara mê ye û li hin cara nêr e. Divê em baş vê bizanin. Erd dema ku giştî ye. Yanî tu bêjê erdek. Erdek mê ye. Lê dema ku te ew erd kire arziyê xwe kire xwemalî te got meselen erdekî min heye erdekî min heye ev iyaha nêre tewang jê dibêjin çemandin e tê çemandin erdekî min heye yan jî erdê mala filan Bînê zayenda nêra. Lê dema tu bêjê filan kes li erdê ket, kete ser erdê. Ew ê wê ca çemandina mê ye. Erd mê ye li wir. Zanî. Lê dema bû milk dibe arzî ew hingî nêre. Ev ev peyva erd bi vî rengî ye. Carekê mê tê û careke jî nêr tê. Lê divê em bizanin kengî nêr e û kengî mê ye. Fatma Danî, Fatma Yusuf, rêz û silav dibe erda me û erdê me. Yani deverekê nêr tê cîkî din mê tê. Çê nabe tu bêjî erda me û erdê me. Erdê me ye. Erdê me ye. Wexta bû arzî bû milk ew hingî nêr e. Zayenda nêr gotina. Hevala me Şêrîn Şêrîn wan kî dibêje filê filê ew çelî sota îsotê dike. Dibê mê tê û nêr tê xwezî ji me re şirove bike. Ez bêjim mamoste te got tiştê ji erdê bilind dibe ew ew mê yê ne te wilo got. Belê fermo. Erê erê çawa? Belê. Belê. Nê weke bacana sor bacana reş ne min got î sot. Te berî ana got te berî ana. Ew ê hat guhertin bû filfil. Bû filêflê. Belê şêrî rêz Îslamê me jê re bala me hêja. Belê gelek silav ji te jî tên mamosta hêja. Ez ê ez ê bêjim ana mamoste em dêjin mamoste. Mamoste nêr em ji em ji jinêr jî mamoste û em ji mêr jî dibên mamoste. Zanê wexta te binav kir te got nivîskara me keça Kurd e. Belê. Lê dikarê bêjê jî meselen em ê din mirovên dîrokî bênin. Nivîskara me yan nivîskara Kurd Rewşen Bedirxan e. Nivîskara mê me gotiye bi a. Lê nivîskarê Kurd Celadet Bedirxan e. Bi rastî gelek ciha di rojnamegerî de jî hin cara te dî her du nêr gotin. Ji bo çi ne çênabe mero mesen bêje rojnamevanê û wê ca zilama pîrekek werî dizanî divê rojnamevana me pîrek bê rojnamevanê me nêr bê. Yani ev tiştî hene divê em wa ji hevdû cida kin. Yani karkerê me karkerê me zilamek e. Karkera malê pîrekek e. Yani divê em wa weke ku zayenda wa çawe em wê bêjin. Ne em miroveke rojnamevan ku pîreke em wê jî nêr bêjin. Hin cara dibêjin bê ku tefkîr lê bikin ew bêhtir bi aliyê nêr de diçin. Lê ne rast e, şaş e. Ser şêr jî dibêjin. Gotina min bê şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Zanê zimanê me de wilo hatiye. Zanê. Lê wexta ku te dît şêrek li pêşiya te ye. Yanî heywan, ajel hemû jî nêr û mêyîtiya we xuya kiriye, diyar kiriye. Yanî lê ji yanî ji xurtiya şêr Gotine şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Yanî ji mêr re jî gotine, ji ê nêr re jî gotine şêr û ji ê ji a mêr re jî gotine şêr. Lê dema tu bêjê şêrek li wir e û zarokek li cem e û weke dibêjê guhanê wê hene û ew tu bêjê vê şêra mê. Şêra mê, şêra diya va zaro va çêlîka. Yani hingî nabêjê şêr mê, şêr nêr çê nabê. Lê dema şêr tenê lefz bibê Kurda gotine ji jina baş re gotine şêr şêr e çi jine çi. Ber ku mirov newêrê xwe nîzîkî şêr bike, nikare bizane ji dûr ve ka ev şêr nêr e yan mê ye. Zanî. Lê wexta nîzîkî te bû tu dizanê ye ev nêr e ewa dî mê ye. Xuya kiriye. Îce zayenda nêr û mê zayenda berçav heye û ya ne berçav heye. Ya berçav ew e ku ez dibînim ev şêreke li vê dirê ya zanim ew nêr e. Ewa dî li wê dê wexta nîzîkî min bin. Lê dema dûrî me ye ji ber ku em newêrin xwe nîzîkî şêra bikin me gotiye şêr. Îca çi jin be çi çi mê be çi nêr bî. Belê, belê. Mamoste ana em gotina laleş dibêjin em bînin navê keçika laleş e û navê xorta laleş e. Mizgîn, em navê keçika dibînin mizgîn e, em navê xorta dibînin mizgîn e. Şêrîn jî wilo. Ev tevliheviya ku çêbûyê di civaka me de bi nava. Nizanim gelo laleş nêr tê mê tê ez bêjim belkî bêhtir nêr tê gotina laleş. Zanê ne tevlî hev. Yanî mesela hecêkirina mero ji wî navî re û ji wê tiştê re. Tu dikarê li kurik jî bikê, tu dikarê li keçikê jî bikê. Yanî laleş bi xwe yanî hemû cih, cihek dema ku bi nav dibe ew cih mê ye. Yanî lê wexta ku bê nava weke gund meselen gund zayenda nêr distênî. Lê dema ku navek li wî gundî bû zayenda mê distînî. Zanî. Wêca şêrîn, ma şêrîn kur jî heye şêrîn û keç jî heye şêrîn. Ê merov xwe dike û mizgîn jî wilo yanî. Mizgîn her mizgînî ye û xweş e merov kêfa xwe yanî. Lê ew xwe mê yê, ew xwe mê yê ez bijim ne nêr e. Na tu zanê ne mesela mê yan nêr. Nav nav e. Di nava tune ye, nav nêr û mê di nava tune ye. Meselen em bêjin tolikê tu nikarî li zilam bikî, li kurekî bikî. Ma ne wilo. Yanî giyakî mê ye û em dixwin û em yanî nebûye. Lê mizgîn ji mizgî, mizgînî dibe mizgînî. Wexta bû mizgînî hingî mê ye. Lê mizgîn bi tenê dibe jê çê dibe ji nêr re jî çê dibe û ji mêr re jî çê dibe. Belê belê navê wek bên gul çê nabe. Zilam navê gula li xwe bikin dibe mêr. Belê tiştê tiştê girêdayî bi soriştê ve ku li jinê dibe yan çiya bes çiya sîpan sîpanê xelatê. Sîpan jî navê keçikayê heye û navê xort jî heye. Bes xelat ez bêjim xelat navê keçikê tenê tê kirin. Xwedê xelat jî ji kurik mero karê bêjî. Yanî xelat wek diyariyekê ye ma çi ye. Yanî ji her dware çê dibê. Lê sîpan sîpan bêhtir zilam e ji ber ku di tarîxa me de me me di, di romanekê de kesek me dîtiye navî sîpan e. Wê de sîpanê xelatê bi xwe ciya ye. Zanî. Yanî heta nav jî lê bûye bûye sîpanê xelatê yanî nêr hatiye. Zanî sîpan bi xwe nêr hatiye. Çi navê çiyê bê û çi navê mirovekî bê gereke nêr bê. Zanî. Lê meselen çiyayê bêxêr bêxêrê filan derê ew mero dikare wexta nav lê bû mero dikare bike ew mê ye. Lê weke hindirîn, weke hemrîn yanî ev hemû navê çiyan e, nav li wan bûye lê mê ye. Pirsek hatibû ji mamoste ez bêjim Bahoz dibêje pirsa min Belê vay. Dibê pirsa min gelek gotin di zimanê kurdî de hene. Dibêjin ji ware tîp dibêjin ji ware tîp yan gotinên cêwî. Ew çi gotinên mamoste? Ev pirsa mamoste Bahoz Zaborêzê me jê re. Bêje me baş fêm nekir. Pirsê cêwî hene, pirsê cêwî di tîpên cêwî hene bibûre. Peyvên cêwî. Tîpê cêwî kana em dêjin em em dêjin ker û qer. Em her du ew herfa kê vir de dibe tîpa cêwî. Tu zanî eger mebesta wî ev bê. Ez bêjim mebesta wî ew e tîpê cêwî. Bi rastî şaşiyek di elîfbêya me de çêbûye. Yanî elîfbêyê wexta danîne xwestine kêm bikin, xwestine tîpê wê hindik bin ew bi xwe tîpin hene men di elîfbayê de nînin. Weke pê, pê, weke kêr, kêr. Yanî hin tîp hene mesen ker, ker ne ker e. Ker ajala, heywana. Lê ker siviktir dibîne ke ke ne kere, ne keye. Lê ev ke ne nivîsîn tê de. Ez çi zanim, xwezî nivîsandibana. Xwezî hê jî em bikarin ev em yanî ev tîpên ha ji me re gerek in. Di zimanê me de gerek e hebin. Lê nedanîne wê ca kêm hatine. Em çi bikin? Em hemû çika dikine ka. Yanî. Ker jî bê û ker jî bê em her dua dibêjin. Yanî divê tu ji na ji deqa ku heye nivîsandina ku heye divê tu jê fêm bike ev ker e yan mirovekî ker e. Yanî ev Ez dibêjim gur gur ya na kevna ev na ev başqey. Tîpin hene tîpin hene tîpin me hene cêwî tê gotin weka nake me ev mînak wilo got tîpên cêwî di ketine ferhenga me nî kurdî de ketine rêzimana me nî kurdî de. Belê pirsin din jî hene gilcem te mamoste fermo. Na ev ev di elîfbayê de nehatine mişkile lê ew xwe di ziman de hene. Yanî di ziman de ev peyv hene, ev tîp hene. Lê çi Celadet bê, çi Apo Osman bê neêxistin tê de. Yanî bi tîpekê gotin. Ev jî bi rastî yanî kêmayî kes ziman re. Yanî hin cara mero neçar e bêjê lê Nayê got. Tîp nîne, tîpayê nîne. Berê berî berê berî ji mêj ve yanî hineka nivîsî nema tê bîra min kî bû dinivîsî nuqte danîne ser ya ya kê mesele yan pê nuqte danîne ser digot bila em cida bikin yanî bi rastî eger wilo bane wê baştir bane. Yanî ger meselen tiştek bi îşaretek nîşanekê me cida kiribane ji ker wê baştir be ke û ke. Ê nekirine heta niha jî nekirine kengî bikin em nizanin. Belê pirsin hene Lînda silav û rêzên me dibêje fil felsefe sênî Wel nizanim welîn tanî taqet el oto el oto daw yen û yang ê wele wele xuyayê ev gelekî gelekî bi sinî xurt û jêhatî ye خيائي جمال داني هل الكتابة توضح لنا مفهوم جنس الطاقة الأشياء مثل مفهوم اليان تعني طاقة الذكورية؟ Pirsa piçkî wilo te jî fêm kirine mamoste. Ez ê çi bêjê? Dixwaze çi bêje? Ez nizanim bê ew ew dibêje di felsefa kazê dîse bînim ber şaşê dîse ber ber ekranê dibê felsefa sînê ew ser felsefa sînê dibêje nizam welîn tanî taqa el otada el ototaw yan yan Yang welî nizanim bibûre me hinkî fêm nekir me dixwest bi rengekî wilo bêhtir ji me re nivîsandiba bibûre Lînda dikaribe ji me re Programê me ne li ser felsefe. Ser ser nêr û mê programê me. Ser mustalahatên felsefiye yan tişnî dîz. Em li ser ziman diaxivin. Wê tişta bi ziman ve girêdaye û bi zimanê kurdî ve. Em Ben işim sînê tune ye. Me çi xasa fikir manê sînê ca. Belê mamoste Saad Ferso rêz û silavê me jêr silava ji te dişîne û bi rastî dibêje عند لقاؤنا في بيتنا غنيت من بهيستي تو نخوشي قلت لي هذا التعبير خطأ. Dibêje ew mistrana min bihîstî tu nexweş e min gotiye te gotiye ev tabîraya şaş e. Ev gotina wî dibêje mamoste Saad Ferso dibêje. Erê Ehmed Mihemed Şêxo dibêje min bihîstî tu nexweş e. Ev nexweş e çê nabê. Hero bêje tu nexweş î. Ew nexweş e. Şexsê gayê bira şexsê ku tune ye cem e ew çi bû me got ew nexweş e ew nexweş e lê tu nexweş î. Kî bû ev pirs kir? Mamoste Saad Ferso hunermendê me yê hêja. Saad Ferso. Saad, Saad. Belê. Ji malbatê ye Saad. Belê belê silav û rêzê me jêr bi rastî mamostekî hêjayî û hunermendekî kurdî bi nav û deng e rêzgirtina me jêr e. Aba Saad kebaniya Berzoyê birayê min e. Belê. Kurd giş dost û nas in. Êl musîqê didê. Em Kurd giş xwediyê hev in gim lev bipirsin belê. Lînda dibêje hel el kîtabe tudahu nizan dîsa gotina xwe tudahu mefhûm cins taqa wilo dibêje. الكاتبة الكاتبة توضح مفهوم جنس الطاقة. الكاتبة بله ببورە بلکێ ممكن دووري من اللابتوب. بله مامۆستا نزانم گلدم تە هەبە بەرسڤایەکە بدە. نا ez nikarim bersivayê. ئەو ئەرێ. Arava tiştî dîne yani mustalih mustalahat ev tiştî dîne mustalahatê ku bi zimanê me de çê nebûne ji xwe em nikarin bêjin yani û em niha em zarave bi aliyê ziman de zarave hene lê em bên ser felsefê û ser yan kehreba û tiştê dîtir niha ev ne mijara me ye. Rast ne mijara me ye, dûrî mijarê ye. Em dixwazin di warê mijarê jî pirsibin pirsin li cem temaşevana hebin. Kan di warê zimanê Kurdî de bi taybet ji ber mijara me ew taybetmendiya wê ziman e. Belê Ebdulhadî dibêje rêz û silavên me jêre dibêje ehrf latîniye leyset ehrf كردية وعندما تقول تنسب أحرف لاتينية للكرد تعني ثقافتنا وتاريخنا يعد لاتين للغة وحروف وثقافة كرد موجودة قبل 3000 عام قبل لاتين. يعني سر تيبي لاتيني دبيش قبل لاتين نظام بچ ما بس فهم كرب ما مستفرمو. تزاني mesela latînî yan erebî niha ev her du tîp zimanê me de hatine bikaranîn. Zimanê erebî Celadet dibêje qiseteke xwe dibêje. Dibêje ez û hevalekî xwe yê Fransî em diçûn li Kurdistanê digerehan me çîrok kom dikirin. Me gotinê devê xelkê kom dikirin. Got em dihatine malê got ê Fransî bilbil dixwend. Tişta ku nivîsî bû bi latînî hemû dixwend. Got min bi erebî dinivîsî got min nedikarî ez nivîsandina xwe bixwînim. Zanî Celadet got hingî kete serê min ku divê em tîpê latînî ji bo zimanê xwe bikar bînin, ne ê erebî. Zanî bêguman niha hin tişt li wa zêde kirine li tîpên erebî weke jê sê nuqte danîne, weke ê, weke heştekê berê li xwar danîne ser ev sora çêkirine dizanî. Lê zimanê me bi rastî zimanê kurmancî weke çawa Ewropiya bi latînê nivîsandiye zimanê me jî tîpê latînî bêhtir xizmetê zimanê me re dike. Wêce kengî çêbû bê ev ne merica. Di roja îro de yanî me ti asar nedîtine ku ebcediya me di binê erdê de derketiye û filan tiştî nivîsandin. Lê tişta em îro dizanin ku tîpê erebî hene û tîpê latînî hene bêtir nav Kurdistanê, çar parçê Kurdistanê. Li Kurdistana Rojhilat jî û li Kurdistana Başûr ev xetê tîpên erebî bikar tînin. Lê tîpê latînî Bakurê Kurdistanê û Kurdistana Rojava latînî û bi rastî jî latînî bêhtir xizmetê zimanê me re dike. Belê bêhtir ji nav hev dê xuyanî ji nav hev derdixe ji ber tîpên hene wek çê û wek jê û wek pê ez bêjim di erebî tune ne ji ber lo bi zehmetî yani bêhtir bi latînî kar dike ji ziman re. Xwe ew jî çêkirine ji xwe re. Lê latînî tîpê latînî bêhtir xizmetê dike. Bêhtir em karin her tiştî binivîsin. Belê pirsek din jî hew pirs hene bi rastî mamoste Hadî Ebdulhadî dibêje belê dibê xelat el erd hiye el om belê mamoste berê te got nêr jî mêr jî tê û nêr jî tê xelat hiye el om و أكبر دليل اللغة الأم لا تستطيع تقول للغة الأب أعظم مرأة على وجه الأرض هي مر نظام مرأة داني جات ما بس مرأة مرأة بلكي مرأة كرد قدمت رسالتها رغم كل الصعوبات رغم مجتمع ذكوري أو سر جنيد بيجم مجتمع ذكوري مع كل الصعوبات المرأة الكرد انتصرت على محتل وحمت قومية واللغة منذ 3000 عام. بل أو ببستاوينا. Nizanim ku te jî fêm kiribe mamoste ew dibêje erd dayîkê yanî no erd mê ji ber me berê ana jî dijim xê mamosta me hêja got ku erd mê ye. Min got wexta erd giştî bê em behsa erdê bikin tu dibînî ez dibêjim behsa erdê. Yanî ev êya henê delîla mêbûnê ye. Ev di zimanê me de çemandin heye yan jî tewang jêr gotina Celadet nivîsandiye. Ev aha ê ye. Lê wexta ez bêjim erdekî min heye, erdekî min hingî ew parçê biçûk nêr e. Belê, Mamoste Abdulxan Tildarî rêz û slavê me jêr e. Dibêje dibêje heftî û meh û sal çi ne? Çilo yanî mê û nêr. Mê û nêr ev belkî mebesta wî ev be. Ez bêjim belkî mebesta wî ev be. Mê ne, hemû jî mê ne. Hemû mê ne. Navê heftiya wan giş belê. Nesrîn Hemûd dibêje Silav û rêzê me jêr e. El-Huruf el-Naqisa el-Mewcûde fi l-Lugha el-Kurdiyye el-Latîniyye tuced fi l-Lugha el-Kurdiyye el-Soraniyye. Çi hene wilo Nizam ew belkî bêhtir mijûlî bi soranî ew dibêje. Soranî de jî tune ne. Ew kêya ku em dibêjin ker yan ker soranî de jî her ew e. Her kê dinivîsin. Min e dêka nivîsandina. Belê. Vegerin dibêjin zanim mamoste li vir Abdulhadî Osman dîse dibêje belê bahoz me pirsa wî got mamoste ez dibêjim mamoste bavê manê anî ser şaşê me beyana ev pirsa wî na me got mamoste bersiv da em ê bên a Ebdulhadî dibêje ehrif latîniyê leyset ehrif kurdî ye û endema teqûl me me ev jî got ez dibêjim me ev jî gotî belê me gotî me evana gotine ez vegeriyam li jorê belê Tirkiya 1900 dibê 1923 تلخص تخلصوا يعني من أحرف عربية وثقافة عربية طالما لا توجد ثقافة وأحرف تركيا استخدموا أحرف لاتينية وتركيا فرضت أحرف لاتينية على كرد في تركيا وسوريا. ئەو دبێژێ مەبەستا وی ژێ دبێژێ لاتینی ئێ ترکی یان ترکی ئەو و دبێژێت بێ فرضت أحرف لاتينية على كرد في تركيا وسوريا. No. نەخێر. Ez dibêjim tîpê me yî Kurdî û Tirkî dûrî hev in. Eno me ji Tirkî biriya lê me ne ji Tirkî biriya. Na. Tirka jî latînî nivîsandiye ji xwe re nivîsandine. Lê me jî me got bêhtir latînî xizmeta zimanê me dike û weke ku eyn çîroka bi Celadet re çêbûyî got min bi erebî dinivîsîn û hevalê min ê frensî bi frensî dinivîsî ma eno zimanê kurdî ne zimanê wî jî bû. Ewî ya xwe dixwend û min ya xwe nedikarî ez bixwînim. Ji ber ku wê çaxê dema ku Celadet dibêje hingî ev tîpê ku niha sora dinivîsin nebûn. Yanî ev tiştê ku lê zêde kirine li erebî wê demê nebûn. Wê ca tu bêhtir latînî ji ber ku latînî tu hemû tîpa dideyîn di gotinê de tu hemû tîpa dinivîsî tu xweşik dikarî bixwînî. Lê ez tîpê erebî ne wilo ne. Min soranî xwendiye û ez am çilo ye. Mamosta Abdulxan Tilde Rêz û Slavê me jêr piçkî cira koçera hinkî nexweş e. Dibêje hevalê me koçerê dibêje teyî berî ana te got heftî û sal û meh te got mêne dibêje dikarî bidê xuyanî xuyanîkirin çawa mêne. Ew şirovekirinê hinekî jêr dixwazê. Wilo hatiye weke Ereb Ereb dibêjin. Mana me got. Sal û ecdada da. Ca bapîrên me jî wilo gotine mam çi bikin. Wilo hatî mê mê hatî gul gul mê ye gul mê bimîne mê. Kesî negotiye mehê adarê. Kesî dibêje. Na. Adarê. Belê belê Gulîstan gul gul e yani ez bêjim bibim bimînim ero zanim belê belê Silav û rêz mamoste Abdulxan belê pirsa min mamoste pirs dike li vir de mamoste Bahoz pirs dike gelek xwişk û birayên me dinivîsin mîna mînak silav ji bo te yan silav bo te. Kîjan kîjan ya dirust e ji bo te yan bo te mamoste yanî em dibêjin silav û rêz ji bo te. Bo te sora dibêjin jê avêtina. Cem me bêhtir tefsîl e ji bo te. Ji bo te rastir e lê bo te jî çêdibe. Yanî madem di zaravekî dî de tê gotin çêdibe çima çênabe. Belê mamoste Abdulbaqî Huseyînî di kontrolê de jî silav û rêzê me jêr e. Dibêje Mîr Celadet Tîp Latînî derbasî zimanê Kurdî kirin ji ber ziman bi hesanî tê xwendin. Belê ev gotina mamoste belê. Ser tîpê latînî mamoste Abdulbaqî dibêje dibê nû hesanî bêtir kirî zimanê me dê latînî. Erê mana me got min got yanî bêhtir zimanê me tîpê latînî kêr tê. Belê lê mamoste nizanim belkî Ebdulhadî Osman dibêje û delîl ala kelamî iqlîm Kurdistan Kurd iqlîm Kurdistan û Kurd Eyran فرض عليهم كتابة اللغة الكردية بالحرف عربية ولكرد في سوريا وتركيا فرض فرضت تركيا على كرد أحرف لاتينية اختصرتها. شكرا لكم أختي. ها نفرضت زاني. ليه مادام عراقي تیپên عربî weke ji xwe re tefsîr kirin. Bi rastî xaleke dî giring heye. Mesela misilmaniyê çil Rojhilatê Kurdistanê bê û çil Başûrê Kurdistanê bê. Yani madem Quran bi tîpê Erebî hatiye weke ku dibêjin xeyrul ummetî û nizanim çi, dizanî. Yani bêhtir xelkê kêfa we hatiye ku tîpên Erebî ku tîpên Quranê ne bila ême jî bi Erebî bin. Û bêguman hikûmet bi xwe jî dewleta ku pêşî Kurda dest bi Yani hem hem miletê we ew tîp di medresa de xwendine tîpên Erebî wê ca û melayên me melayên me feqihên me ê di dema Ehmedê Xanî û di dema Cizîrî de ji ber ku di hicrikê mizgeftan de mezin bûbûn û Quran dixwendin, tefsîra Quranê dixwendin, hemû bi tîpê Erebî bûn. Wê ca her ji wê demê jî mane hemû çik tîpê nivîsandinê we hemû bi tîpê Erebî bûn. Yani Ehmedê Xanê berî wî Melayê Cizîrî û êdî te hemû çika weke ku di hicrika mizgefta de elimî bûn, feqetî dikirin û bûna mela her bi wa tîpa xwendine wê ce dema ku hestên netewayetî di dilê wa de di laşê wa de jenî nefsa wa tîpa hatin kirin bi Kurdî. Yani bi Kurdî ke bê ku tîpa çê û jê û ê jî binivîsin. Yani weke tîpê Erebî dinivîsîn û dîwanê xwe hemû çikûlo nivîsîn. Yani ev mesela tesîra dîn bêhtir li me bûye. Tîpê Qur'anê bi kar anîn, tîpê Qur'anê bi kar anîn di ziman de ji ber wilo bi Erebî hatê nivîsandin. Lê Latînî piştî ku Kurd hatine Ewropa û dîtin û meyzandin tîpê Latînî bêhtir xizmetê ji zimanê me re dike. Got çima em bi Latînî nenivîsin? Bi rastî jî rastir e tîpê Latînî. Belê. Belê pirsek din hebû zê Mamoste Ebdulxan bû danîbû roj û şev, şev û roj çi ne? Belkî ew jî wek mê û nêr pirsa wî ne. Şev, şev û roj. Roj ya kirîne ez tiştanî. Roja, şeva, meha, sala ev hemû mê hatina zimanê me. Yani bi zaravê kurmancî mê hatina. Belê nizanim li pirsan din mabin yan jî zimanê me belê pirsek hatibû nepirsibû ez bêjim belkî wayê Asman azman weke hin dibêjin. Asman. Asman zayenda nêre. Veca ez min cem xwe tefsîr kiriye çima nêr hatiye. As kevir e. Zimanê me yê kevn de yanî navê kevir gelek nav hene. Ji ber ku em welatekî çiyayî ne, welatê me çiyayî ye û têr kevir e, asman ez li gor min tefsîr kiriye, ez dibêjim Ez dibêjim ew gotin di di koka xwe de asban e yanî banê kevira. Ezman ji navê kevira hatiye, ji banê kevira bûye û paşê bûye ew bêçûye bûye asman. Mîm ketiye cihê wê de yanî Di zimanê me de heye hin cara mîm û vê mîm û vê cihê hevdû digirin. Ca asman nêr e ji ber ku kevir nêr e bêhtir zayenda kevir standiye. Belê Şêrîn Wanikî dibêje dibê rok yanî şemis zeker wel qemer unsa. Et o tewqeatê wê ew dê eteweqe îca nizam tewqeatê wê rast in ne rast in em nizanin. Ma xuta tu dibêjî, heme cem xwe bêje. Xuta tu dibêje meh heyf, tu çi dibêjî? Ne tu me dibêjî. Belê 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 kîjan rast e asman yan asîman ev Zozan Bedirxan rêz û silavê me jêr ji malbata Bedirxan bibûre bavê me yanî min bir dibêje kîjan rast e asman yan azman danî yan asîman. Tu zanî asîman gotine û asman gotine. Di baweriya min de koka wê asman e. Asban e jî eslî koka kevin de asban e. Ji ber ku as kevir e. As kevir e. Û asman weke banekê, ma ne weke banekê ser serê ke çiyara û kevira. Yani asman bêhtir cem min rastir e. Lê tîpa Z, tîpa Z dibêje azman ya asîman. Tîpa Z a durist e. Helbesta klasîkî de asîman gotine bêhtir. Yani tîpa Z a iz ew Z ew duristtir ji tîpa is. No. Dê azman, azman, az. Xelet azman xelet e. Azman xelet e. Min got asman e. Ji ber ku as kevir e Kurdî. Zimanê Kurdî de navê kevir as heye. Kevin de as gotin. Belê, belê bi rastî nizanim gelê pirsên din hebin me nedîtibin jî em nizanin. Ez dibêjim belkî dema me jî di ber dawîbûnê de zêm diçe. Kêmtirî halo bimînim. Bi rastî zinekî nerehet im îro. Hinkek nerehet e. Dema me jî bi dawî hat ez dibêjim. Belê, belê temaşevanên hêja em rêz û silavê me ji hemû temaşevana re û çi kesê ku silav şandin rêz û silavê me ji wan re û pirsin me nedîtibin jî bibûrin. Belê, pirsin me nedîtibin jî em lêborînê ji we dixwazin. Bi rastî em gelekî spasiya we dikin ku hûn bi me re man. Belê mamoste tu gotina xwe fermo bêj. Wila ez hêvî dikim weke dibêjin cemawerê me gelek çêbibe, pirs bila gelek çêbibin heta xelekeke dî wê dîsa di vê mijarê de be yanî. Mijaran mê û nêra hê min xilas nekiriye. Em ê niha di vê mijarê de bin dîsa û ji heta ka ez tiştekî bibînim babetekî yanî em ê behsa çi bikin. Heta hingî jî ez we di xweşiyê de dihêlim. Belê, gelekî spas ji bo te jî mamoste, ji bo vê keda te, ji bo va zanyariyê li va te. Bi rastî belkî dinya hinkî rojî jî ana rojî jî hinekî ber belkî li welat ana diftirin hinkî pê daketine. Wê lê karin dîs li xeleka me vegerin û lê guhdar bikin. Belê temaşevanên hêja bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em gelekî spasiya we dikin ku hûn bi me re berdewam man ta ana ta xelekek nû ji xelekên mamosta me hêja keça Kurd hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Û bibûrin em gelekî spasiya mamoste Ebdulbaqî Huseynî dikin ku îro bi me re bû di kontrolê de. Em gelekî spasiya wî dikin û em spasiya we dîsa dikin. Gelekî spas hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.